Belê bîn heja xuştivê ev em û hîn careka dî geşinek xelekeka dî de ji bername he bernamê Şangul hêvî darîn babetê me vê xelekê jî bi dilê hebin û mifayekê baş bi xwe jê werbigirin. Belê bîner hêja xweştivê gelek caran nav beyna bernamê xwe de şînkatî di ber sîberê denîn yasîn ku bizanîn hejî kerin gulakanê bi çi şêwe xudan bikin bi çi şêwe zêde bikin ed nav malê de. Li pirastî li dîv daxwaziya çendîn hevaleka evroke em dê guleka dî ji denîn yasîn ku gotî vê gulê bi me bi denîn yasîn de pitir me pê zanîn ser hebin ew jî dibêjinê gula Kolios an ku wereqe sucad. Her wisa xelkekê me naveke dî jî dibêjinê li def hejêkerên gula baraf tê dinya sîn dibêjinê gula çayê jî evî navê jî dibêjinê ew li pêş çavê me em bînîn dibêjinê Kolios an ku gula çayê jî bara pitir dibêjinê. Bi rastî di werzê havînê de hekelverêkê em bên seh keyne evî corê şînkatî bi xemil dikevîtin û ciwan dikevîtin. Ew jî bi hindek rêka heke me bivêtin em evî şînkatî ciwan bikeyn û nazik bikeyn vî şêwey lê bêtin. Vê gavê eker em bên sehkeynê di nav mala de ev corê şînkatî gelek yê bi xwedan kirî bara pitir ji ew em şên bêjîn afiret heş evî corê şînkatî dikin ji ber ciwaniya wî û nazikiya wî. Di werzê havînê de heker em bên sehkeynê evî corê şînkatî hindek pêtivî divên evan pêtiviya jî ka em dê şên Çawa bû xudan kê. Evan pêtiviya li vêrêke keremê sehkênê êk ji wan avdan e di werzê havînê de ku di werzê havînê de em nehêlîn reheke dihat û me di nav remlê de çand bîtin, nehêlîn remla wî hişk bibîtin. Reml nehêlîn hişk bibît ku bizanîn eve ya pêtivî dê avê ketina vî şêweyê ku li vêrêkê em bên sehkênê remla wê ya terre Pêtivî naketin em avdanekê bo bikin. Yanî li virêkê ev xalek gelek giring e li virêkê em tekîdê ser kin. Gelek cara jî dibêjin ma dê çawa zanîn kanê ev şînkatiye pêtivî avê ye an ne. Li virêkê heker hat û mirivî destê xwe pîçekê kire di nav remla wê de û remla wê derê xist mirov dê zanîtin kanê ev şînkatiye pêtivî avê ye an ne. Ev xale geleka giring e di werzê havînê de. Yanî ev şînkatiye heket maweyekê gelek gur de me ne av da dê sekeynê dê berev şorbûnê ve çîdin û piştî hingê em dê av deyne ve dê careka dî sekeynê dê belgit xwe bi mawê du sê rojeka de bilind kete ve bes lê mixabin dê careka dî belgit xwe bara pitirya wan zer ketin û dê werînîtin elverîke şînkatî dê berev pîçbûnê ve çîtin. Bîne ser xaleka dî gelek caran behsî kîmyayê dikeyn di nav bernamê xwe de. Hindek şînkatiyê teyn dê sehkeynê 15 roja carekê an heyvê carekê an heftiyê carekê Pêtiviya bêhne kîmyakirin. Bes lê li vêrêkê bê sekinî hekerhat û şînkatî nazik bin vî şêwey. Ev şînkatiye hekerhat û yê nazik bîtin wekî kolyosê. Eve heyvê carekê jî bête kîmyakirin bes e. Anku heyvê carekê bête kîmyakirin bes e. Ew jî bes kîmyaka çawa kîmyaka sivik em bikeyne binê qavkî an xuramekê kîmyayê bikeyne litreka avê û vê litrê dabeş bikeyn ser çendîn qavka da ku bizanîn tesîrê negehîn te van corê şînkatiyet me ev ê di nav malê de. Lê gelek cara jî di nav mala de me ya dîtî me seh kiriyê dê hindî ti hejê kerin gula dê destê xwe tijî kîmya kete li vêrikê û dê înî tin hafte binêt van qavkên gula û dê avdaneka sivik bûketin. Li vêrikê dê sehkeriyet mawekê gelek kurta dê ev şînkatiye berev zerbûnê ve çin û berev hişbûnê ve çin. Ve li vêrikê tesîra kîmya zêde ye ku mirov zanîtin ev şînkatiye dê yê pîj bûy. Bes li vêrikê em şên bîjne hejêkirin gula li vêrikê heke ewî zanî kîmyaka zor ya kiriye binê her corekê şînkatiyekî hebî di nav malê de. Me zanî kîmyaka zor ya havêtiye binê wa li vêrikê qavkî em dê şên danîne cihekî ku em zanîn yê bilind e a vî şêweyî bîtin. Qavkî danîne ser qavkekê dî a vî şêweyî wisa. Li vêrikê dê înîn evî şînkatî dê aveka zêde keyne binê wî. Heger hat û me aveka zêde kire binê wî, ew ava zêde diş binê qavkî derkevîtin vî şêweyî. Dê li vêrikê kîmya me em şên bêjîn di mef'ûlê wê dê kêmtir mînîtin şîna hemî di nav evî şînkatî de bîtin. Eve gelek ya fere li vêrêkê hekere mêsehkênî. Xalek pedî em dê bêjîne hejîkerên gula ku werzê havînê ye. Gelek cara em dê ji malê derkevîn berev gundî veçîn, berev seyranekê veçîn, mawê du rojeka an sê rojeka. Li vêrêkê gelek cara jî me dîtî dê hejîkerên kula dê bêjte cîranê xwe an mirovekê xwe an birayê xwe dê bêjtê em dê ji malê derkevîn bi mawê du roja an sê roja werzê havînê ye. Dê bêjtê çavê te li mala me bîtin û çavê te li şînkatiyê me bîtin li vêrêkê wek avdanê wek sexbêriyekê bo bike. Li vêrêkê îhtîmala hê em şên bêjîn 90 sedê ev ê te mal an şînkatiyê xwe teslîmê wî kirîn bêjîn çi pêzanînê dirist li ser evan şînkatiya nebin ku tu bizanî ew bizanîtin kanê dê çend ê te avdan dê çend ê te kîmya kirin van sê roja de çend cihê tu wa ka dê çi lê key. Li vêrêkê heker em bên sehkeynê ku ma wê du roja ka bît an sê roja ka bîtin em ji malê derkevîn dê şînkatiyê xwe avdaneka baş bo keyn. A kor vêrêkê em zanîn du rojeka an sê rojeka ev şînkatî hişk nabin. Avdaneka baş dê bo keyn û piştî hingê dê tehwiyê tehwiyê ku pencerek pêl nevekirî di nav malê de ku bayê vê jorê ban bayê vê malê di nav de bête guhartin da wek xendiqandinekê çênebîtin bo evan corên şînkatiya evê di nav malê de. Bêne ser xaleka dî heker me kes nebîtin ku em bêjin çavê xwe bidetê em şên bîn sênîka danîne binên qafka evan sênîka jî tijî kên. Evan sênîka wê dikevine binê qafka da an bi vî şêweyî heke vê gavê ev ev qafkê ciwan min hebîtin. Ez diînim hinda avê kemê evî qafkê xwe dan me tê da vî şêweyî. Heko min eve tijî av kirê li vêrêkê ev remle dê îmtîsasê ketin an dê ava di vî ve çend tênî bîtin dê vexotin. A li vêrêkê jî em şên îstîfadeyîş van tişta bikin ew ê di nav malê de ku em nehavêjin û bi xwe îstîfadekî jê bikin. Bêne ser xaleka dê ku reml ya van cûrên şînkatiya bara pitiriya wê ya çawa bîtin. Gelek heşîkerên gulayê teyên te hedî di nav axaka sor de çand. Axa sor hindî axa sor e ya req e ya hişk e. Pêtiviye em bînîn pêtmosî an zibilê giyanewerî bîtin. Bînîn têkelî vê remlê bikin ku remleka sivik bo me jê derkevîtin. Remla sivik jî ev e da ev şînkatiye pişêtin rihêt xwe bara pitir di nav xavkî de bi gêrînîtin û bibetin. Beseke hat li vêrêkê reml ya req bîtin li vêrêkê ev şînkatiye hind quwetê naket ku remleka şidiyayî bîtin axeka şidiyayî bîtin lewma em bêjin bila sê çarêkê tu yê pêtmoz bîtin sê çarêkê pêtmoz bin çarêkeka dijî remla baxça bîtin da ev şînkatiye bi şêm şêwekê dirist quwetê bikin û xemleka dî bikene ve û ciwaniya xwe bidetin it nav malê de. Me got werzê havînê de heke me bivêtin ev corên şînkatiya li nik me bi xeml kevin û ciwan kevin. Lê li gavê heker em bên sehkeynê it nav mala de. Bara pitriya wê yê danayne it jora ve bes lê mixabin jora jî ew pencerka ewa ev şînkatiya nêzîkê wê dê sehkeynê perdek an du perde yê li ber wê pencerkê vî şêwey çê şînkatî ronahiyê nadetin. Da li virê ke bên sehkeynê hindek corên şînkatiya ku ew ê dibêjinê kolyos Cihê wan yê taybet, cihê wî yê taybet di nav malê de ez ê dan me kîrikê. Li vê rêkê heker em bên sehkeynê ev e yê rengawreng e. Heker hat û min dana nêzîkî pencerekê bi vî şêweyî. Ha bi vî şêweyî nêzîkî pencerê bît li vê rêkê. Li vê rêkê ev renge heker em bên sehkeynê ev renge dê pitir di nav xwe de diyar ket. Ev gavê rengê em şên bêjin qehwayî ye û kesk e û ser rengê Sorî ve ye. Li vêrêkê heker hat û ronahiyeka baş li vêrêkê lê da, tîmala hê rengê zerd nav da derkevît, rengê mor derkevît, rengê pêvazî derkevîtin. Ev şînkatiyet renga û reng gelek car em tekîdê ser dikeyne vê dibêjîn hêndî cihê wî ronahî bîte, dê pitir renga di nav xwe da diyar ket. Da li vêrêkê sehkeyne şînkatiyê dî. Ev e her kolyos e. Ev e rengê kesk û zerd tinê ye. Li vêrêkê heker hat û min dana nêzîkî Pencerê. Ev vî şêweyî. Me dana nêzîkî pencerê. Di mawekê gelek kurda dê sehkeynê evî curê şînkatî hindek rengên dî di nav xwe de diyar kirin. Li vê rêkê me got kesk û zer e, bes îhtîmala hey em şên bêjîn nota sedê dê hindek rengên dî yê ciwantir di nav xwe de beyan ketin. Evê dê li vê rêkê heker em bên sehkeynê. Eve ronahiyeka geleka baş ya li evî şînkatî day, lewma ev renge di nav xwe de beyan kirîn. Li virêkê sehkeyne ev belge tuyê, virêkê sehkeyne serê wê û binê belga li virêkê bo me boye êk. Bes virêkê tiştekê dî me yê heyê virêke em şên bêjîne hejêkerin gulan. Demê şînkatî înî dan te nêzîkî pencerê. Vî şêwey. Eve lazim e mawê heftiyekê carekê. Cihê wî em vî şêweyî lê bikeyn. Guhorîn, zivrandinekê bo bikeyn. A vî şêweyî. Ev ê li vê rêkê rengê dixwe dayîn yê dirist bûy bes heta vê li vî rexê dî nedaye pêtiviye ev rexe jî bête zivrandin da ev rengê dî jî di nav evî belgî de diyar kin û ciwaniyekê bidetin da ev rengên ciwan di nav xwe de diyar ketin. Gelek cara me ya dîtî di nav mala de Hecî Kerên Gulaya gotî min ev şînkatiye teyîn bes rengê kesk bi tinê yê may. Li werzê havînê bara pitiriya evan cûrê şînkatiya heke em beyîn di nav malê de bi xwedan bikeyn cihê wan termê ji derve ne. Anku di nav malê de dê rengên xwe berzeke dimînî di rengê kesk tinê an kesk û zer an rengekê sivik dimîn te di nav de. Kolios êke şînkatê ciwanê nazik bo cara êkê jî li Efrîqyayê hatiye dîtin. Li Efrîqya em şên bêjin wekî giyayekê boş e anku li çolî, li çiya, li deverê diwa dê sehkeynê wek tebîetê yê şîn bûyî giyayekê boşê mezin e anku rengê wî derdikevin rengên ciwanê nazik. Li vê yekê bê sehkeyne Koliosê aya di gulê det an ne. Belê bi qedarê sîh sentîmeka bistîkek ji nîveka wê derdikevî bi qedarê sîh sentîma. Hinde gulên mor dê detin. Ev gulên mor di xwe pîçken piştî hingê dê bime bîte tov. Li vê yekê heke tovê evê an evê an evê yek ji van rengên ciwanê di nazik min rakir dê vî tovî li werzê havînê çîn me ve dê sehke me hindek rengên dî yê seyrtir an ku hindek reng dê bo min di nav de derkevin îhtîmala heye em şên bêjîn ew reng min nebin. Kolios êkeş gulên ciwanê di nazik rastî bes evê Koliosê rastî xwedan xwedankirineka baş divêtin da ev Koliosel bi vî şêweyî bime ciwan û nazik bibîtin. Da bîne ser xaleka dî ji xaleka girîngtin ku demê em zêde bikeyn di nav malê de van Koliosekanê em şên çi şêwe zêde bikeyn. Gelek cara di nav malê de di sekenê de xwişkê me dê hindek tayên hindek gulaken dibînin kene di nav avê de. Ev e jî ya dirist e. Şîna sikeme di nav avê de û maweyekî pêle ma heta riha bide to piştî giştî ku ez ramê bînim keme di nav qafkekî de nexêrê li vê rêkê em dê înî qafkekî dê hindek pitmûsî keynê. Pitmûs gelekê fere bû her corekê şînkatiyekî hebîtin mirov bînîtin di nav de van corên şînkatiya biçînîtin. Me got pitmûs li gel remlê têkelî êkî bikey ku sê çarêk pitmûs bin çarêkeka dî remil bîtin da Ev şînkatiye pitir rihêt xwe bibetin û şêweyekê can çêbibîtin. Derverêkê bên sehkeynê ev e remil me dirist kir. Bên sehkeyne tayekî, tayekî em dişên çawa tayekî ji vekin. Gelek cara em bêjîn serê gulê. Ev bî şêwey. Em şên ji vêrêkê ve serê bibirîn bes dil vêrêkê madem çeq binî ve hene em dişên çeqekî ji binî vekên bî şêwey. Ev bî şêwey. Bes li vêrêkê vêt me pişkek hebît. Pişik ev pişke pêtiviye ib mînî tin ew bî şêwey dê birîn va belga û diînîn evî çeqê êkser id nav remlekê da an pitmosî da çînîn vî şêwey ku em zanîn pişka wê ew bî şêwey kete id bin axê ve. Li vê dikê heke me bivêtin ez şînkatî ciwan bikem wekî va şînkatiya boş bikem di li vê dikê sehkeynê Hindek çeqê dî ku renga û reng bin. An ku êkê pîvazî bît, êkê spî bît, êkê mor bît a vî şêwey. Bînîm keyne di nav remlê de vî şêwey û em zanîn dê ciwaniyekê detin a vî şêwey. Piştî hingê dê binî wî du careka li axê deyn an li cihekî deyn ku bi zanîniya xwe girtî piştî hingê dê în avdaneka êkser bo keyn. Li vê rêkê heker me qafkê ciwaniyê hebin ku me bivêtin ciwaniyekê bidete di nav malê de û xemlekê bidetin dê înîn danîne di qafkekî de vî şêwey vî şêwey her wisa dê caniyekê jî bi me detin ev qafke û her wisa ev taye jî dê bi me. Jê derkevî tayekê dî û şînkatiyekê dî yê ciwantir ê naziktir. Yanî va şêwa em hemşeyên danîne nê ser mêza di nav malê de danîne nêzîkî pencera bîtin. Her cihekê me bivêtin em şeyên van corên şînkatiya bi vî şêwey danîne ku ciwaniyekê bidin û xemlekê bidin. Belê heşêkerên gula eve bû şilovekirina şînkatiyê kul û sîvî darim. Hew ev rike mifayek bi xwe ji vek bîtin û em bişiyabîn vî şînkatî pitir bi hev bidin nasîn ku xwedankirina wî di nav malê de çawa ye û bi çi şêwe dihête xwedankirin. Belê bîne hêja xweştivî ve werzî havîne hat û pêtiviye baxçet malet me bi rêk û pêk bin û ciwan binê ji gulaş hemî rengên gula ku werzê havîne em zanîn ciwaniya werzê havîne baxçe bi gula ye û bara pitirya wê li virêkê heger em bên sehkeyne Xudan baxçe di malê bara pitiriya we. Di werzê havînê de li nav baxçe malê an ku êvariya an bi şevê di di nav baxçe malê de rîne xarê. Lewma werzê havînê taybetmendiya xwe ya heybo gula ku ji gulên ciwanê sêr ku mirov bişêtin van gula di nav baxçe malê de biçînî bes ev çandina van gula jî ku mirov bi rêkekê biçînîtin ku ciwaniyekê bêxte baxçe malê. Ew ji rêk jî ku mirov gelek car em bêjîn Ku gulên werzê biharî ku her metrekê an metre û nîva mirov kete rengekê gula biçinê, piştîngê da ev renge ciwaniyekê bi demê titin û gula bidetin. Berî ka tu gulê jî biçînî, li vêrêkê pêtiviye tu bizanî ku ev gule bilindahiya wê çend e, nizmatiya wê çend e, çend gula detin, çend şitaniş tava vedetin da bizanî ku Çend ev gule di nav fikr re bêne çandin. Gaveke em bên sekenê di nav bajarê me de li gelek ciha corên guleyê hatine çandin. Hindek gulî hatine çandin her navbeyna du sentîm an sê sentîm a sekenê gulekî hatiye çandin. Li vêrêkê ev gule dê vedetin dê heko hat û mezin bû dê êk êkê berzeketin anku li vêrêkê dê gul êde berzekirin di nav ya dê re. Lewma em dibêjin gelek care di sekenê gul navbeyna gulê 20 sentîma heta 25 sentîma bête çandin piştî hingê wek qusandinek bo serê wê bête kirin piştî hingê de Ev gule ji tanişta ve vedetin û ciwanekê û xemlekê bidetin. Yani li virê ke em şên her curekê gule me hebîtin, em ciwaniyekê bixînê. Wekî evê demê bilindahiya wê bûye deh sentîm. Ser yê hatiye birrîn. Li virê ke heko serê evê gulê hate birrîn, di li virê ke demê dest bi hêzê diket an quwetê diket xwe bilind ketin, di li virê ke sekenî di me çeqan detin. Sekenî li virê ke çend çeq yê dayîn. Virê ke heko çeq dan, di li virê ke bi me pitir gula jî detin. Lewma ev rike êkî ji gulên werzên bihariyê ciwan bi rastî ye seyr, ew jî dibêjinê gula Margaret, êke ji gulên ciwan yê di nazikê di renga û reng. Virê ke sekenê çend rengên tu yê ciwan yê di nazikê di heyîn guleka ciwan e. Tovê evê gulê di werzê biharê de dihête çandin. An ku li heyva çar em şên tovê evê gulê biçînîn bo werzê havînê. Gelek li virê kê dibêjne me manê hêşta gulên werzên bihariyê di nav baxçê malê de. Rast e gulên werzên bihariyê di nav baxçê malê de heyn bes di wî werzî de pêtiviye tu karê xwe yê werzê havînê bikey bi gula. An ku heke gulê di werzê biharî xilas bûn û ji nîka em rabûy me tovên gulê werzê havînî çand, ez bawer im heta werzê havînê xilas jî dibîtin dê bi me hindek gul ji vî tovî derkevin bes ne ji wan gula Evên em bijîn ku gulê te mezin bin, ciwan bin, xemil bin ku cihekê taybet bigirîtin. Li vê rêkê heke tovê vê gulê me hebîtin ew e bijnê Margaret. Em diînîn li werzê biharê de cihekî çêkên yê taybet bîtin ku me cihek hebîtin pê tova. Tovê evê diînîn pêwerkeyên piştî hingê dê êkser êta reşandin. Piştî hingê demê dibine şitil. Heku bone şitil diînim cihekê taybet qedarê mitrekê heta mitr û nîva cihekê pêş çav bît. Hindî gulêt vî şêweyê gulêt nizm in, vê til cihê pêş çav bête çandin. Li vê rikê heke min margerê çand dîfra edê şêm bi qedarê ka 20 sentîma, 25 sentîma çendê bilind bîtin edê şêm guleka dî bi rex wê ve çînim ku ew jî bi qedarê 20 heta 25 sentîma ka bilind bibîtin. Li vê rikê dê reng gawreng bo min jê derkevin. Yanî ciwaniyekê dê ditin ku dîf margerê heke em bîn devşêrê biçînin, paş mînayê biçînin, paş rengekê dî biçînin. Li vê rikê dê ciwaniyekê detin û xemlekê detin ev curê gulê. Demê dibine şitil ev tovê me çandî. Di werzê havînê de dibîte şitil, diînim nabeyna her 25 sentîma dê gule şitlekê çînim. Piştî hingê demê bilindahiya wa me got bîte 10 sentîm. Heko bûne 10 sentîm dê serê twa birîn. Serên van şînkatiya dê êne birîn, van gula dê êne birîn. Da bi vî şêweyî me got lê bêtin. Heker hat û me nebirî, ev çeqe hemî pêve nabin, dê tayekê bi tenê bilind bîtin û gulekê de tê. Bes li virê heker hat û me birîn, dê li virêkê sehkênî dibime. Gul jê derkevin. Yanî şîna gulekê bide di verêgê kete deh 15 gul. Ev curê gulê heta werzê payîzeka direng dimîte di nav baxçê malê re. Ciwan e, guleka tijiye ya qetmara gula wê, verêkê sekeyne rengê tu yê spiyê hey, morê hey, pîvaziyê hey, zerê hey, her rengekê te bivêtin yê vê gulê yê hey. Bawer kin her guleka wê em şên demê gula xwe pîç diketin û tovî didetin. Em şên tovî jê rakeyn her guleka wê em şên bêjîn heta sed, 120 dinkê toviyê di nav de heyn. Yanî heke em gulekê rakin verêkê em dê şên komeka tovî jê tovî jê rakin komeka gula em xwe jê peyda bikeyn pirêka tovî. Bes demê em tên tên nav baxçe malê de çîn me got cihê van curên gula em bên sehkênê remleka sivik em bo çê bikeyn ew remla sivik jî ku ziblî an pitmosî têkelî vê remlê bikeyn avdaneka baş bo bikeyn şnîka bînîn şidlêt xwe biçînîn. Heker vi gavê em bên sehkênê li gulxana gelek rengên gulên werzên biharî dikete di nav bazarî de. Bes lê demê ez têm bi van curên qafka dikirim bem li malê çînim. Di werzê havînê de naçibî te di pila germatiyê re ez van gula bem biçînim di nav baxçê malê de. Îhtîmala heye em şên bêjîn 70 sedê ku tu evê demê tu diînye derê demê tu diînye derê tu bi diristahî neînye derê. Mebesta me li vê rêkê ew e ku tu bi diristahî ji qafkî neînye derê û tu biçînî heger hat û te çand û ya xirab bîtin li vê rêkê dê sehkênê ev gule roj bo rojê dê berev zerbûnê veçitin û di gul hişk bîtin. Get werzê havînê de gul hema bête levlivandin ji cihê wê dê sehkênê dê berev hişkbûnê ve biçîtin û zer bîtin. Avdana van curên gula jî hek li vê rêkê kere mê sehkênê di werzê havînê di nav baxçê malê de çi spêdeya bîtin an êvariyeka direng bîtin. Ev e xaleka geleka giring e li vê rêkê heger em bên sehkêne van curên gula di werzê havînê de da ev şahatiya avê bimîte di nav baxçeyê de û tebexurêneke di werzê germê de bilind nebîtin û bifirîtin. Gula margirêt êke ji gulên ciwanê di nazikê di werzê havînê bi rastî me got heta werzê payîzeka direng bimîte di nav baxçê malê de. Belê margirêt me got kêr destkên gula jî tê ku tu şêyî hin destkên gula jî bikey maweke dirêj pêliya di nav avê de ciwaniyekê bidene di nav malê de. Belê ev e bi şilovekirina Gula Margaret ya baxçê malê ya werzê havînê. Belê bînin ji xweştivî Fabrîkê Sakîne şînkatiyekê dî ku bi navekê xerîb dihête nasîn bi rastî dibijinê Şok El Mesîh. Ev corê darê hindek tiştê seyrê te ku vî şînkatî bên Sakîne hindek tiştên seyr yê di nav de heyîn. Yek ji wan ku demê mirov çeqê wî dibirît di Sakînê mawekê gelekê dirêj rengekê şîrî jê tête xwarê. Ev curê şînkatî em pêşew nedibînîn bijinê şûk il mesîh an ku şûke stiriye bara pitiriya wê vêrikê bin sehkeynê. Ma wekî de di sehkeynê di hindek gulên sorê di hîr detin. An ku ev çeqe hemî dê bîte gul û di dirêj bîtin. Gulên sor pê ve dihên. Şînkatiyekê ciwan e bi rastî. Her wisa em şên di qafka de bi xwedan bikeyn bes cihê di ronahiyeka baş lê hebîtin da bi me gula bidetin. Ev şînkatiya wê dibêjine Şok El Mesîh bi vî navî de hête niyasîn bara Petrîya Yaşên bêjin li Iraqê vî navî de hête niyasîn. Me got dê dest bi guldanê ket di werzê havînê de dê gulên sorên hîr detin û piştî hingê dê çeqa detin û gelek dirêj dibîtin. Bi rastî şînkatiyeke gelekî ciwanê nazik e. Êke şînkatiyê ti seyr bi rastî. Bes demê evî şînkatî jî mirov bete di nav malê de pêtiviye. Mirov hişyarî zaroka bîtin ji ber Gelek stiriyên pê ve heyîn vêrêkê berî sehkeynê stirî bi rastî dijwar in stiriyê twî. Eve stiriyê twî dijwar in bi rastî vê mirov ha jê hebî. Demê mirov karekî ji divî şînka diye çi wek zêdekirinê weka paqijkirinê pêtiviye mirov destgorka bikete destê xwe da ev şînkatiye tesîrê li destê mirovî neketin. Dal vêrêkê sehkeynê tiştekî diyê seyr divî şînkatî da. Demê em çeqekî jê çêdikeyn. Hal vêrêkê sehkeynê çeqî. Li vê yekê sehkênê ma wê deqekê heta du deqîqa. Rengekê şîrî bi me jî derdikevît. Ev bi rengekê şîrî jê derdikevîtin. Heker hat û min ev çeqe zêde kir pêtiviye ez pêlim heta ev şîre it nav de xilas bibîtin. Heker hat û xilas nebîtin û ez rabim evî çeqî biçînim, ma wekî kurd de disekêne ev çeqe di beref rizînê ve çîtin. Lewma pêtiviye ev çeqe xilas bibîtin û piştî hingiştnîka bînim it nav remleka sivik de biçînim. Bes me got li virê ke ev curê şînkatî gelek heş avê jî naketin bi rastî demê em bên di nav pitmosî de biçîn. Lewma çandina wî bara pitiriya wî heker em bên seh keynê dê pitmos û remil têkelî êk bîtin da ev şînkatiye her bimînît sax û ciwaniyeke bidetin di nav malê de. Me got gulêt wî sor in bi rêka çaqa dihête zêdekirin. Her verêkê bên seh keyne remla evî curê şînkatî hindek remil bîtin û hindek pitmos bîtin. A vî şêwey me got xir pitmos nebîtin ji ber me got gelek curê şînkatiya me yê teyn heş avê naketin lewma pêtiviye em rabîn têkele bikeyn anku nîvê bi nîv bîtin da ev şînkatiye bi şêt bijît vî şêwey. Piştî hingê dînî çeqê xwe Keynet nav de bes zêde kirina, li vê rêkê zêde kirina evan cûnê şînkatiya barapitiriya wa et werzê biharê de bîtin bo hejê kerin gula demê ên şînkatiya zêde diken et nav malê de vî şêwey em dê şên van şînkatiya zêde ke et nav malê de û malet xwe pirrî van cûrê şînkatiya bes em tekidê ser dikeyn evet bijîn li vê rêkê em birîn û zêde dikeyn bes li vê rêkê qesda me anku mebesta me pê ew e ku em hewe fêrî van ta bikeyn bes her Çêkirina tayekî em şên bêjîn di wextê xwe de bête çêkirin dê pitir serkeftinê înîtin. Ev taye ne ku ez rabim di werzê havînê de hindek ta çêbikem û bi dame ji derve verêkê ev taye çi mifayî nagihîn anku dê pîj bin û zer bin û dê berev xirabiyê veçin. Lewma çi tov bîtin di wextê xwe de bête çandin dê serkeftinê înîtin çi wextê ta bîtin mirov çêketin dê serkeftinê înîtin. Bele ve şilovekir bo şilovekirina Şînkatiyê Şokil Mesîh bû. Hêvîdar im hem xwe goş bibin. Belê bîne hêja xweştivî il verêkê me çi nema ji bilî hîn em bêjin he xatira hewa û xwedê li gel me hemiya.